Slav hevalno. Hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Hevalno Pirtûka me vê heftê Pirtûkekî dîrokî ye. Ji dîrokê behs dike. Navê Pirtûka me çar leheng. Leheng wek di Pirtûkan da ji karakteran da tê gotin. Nivîskarê me jî Osman Sebri. Em bi Kurd dikanin jê re bibêjin Apê Osman. Ji weşana lîsê hûn dikanin ji xwe re bistînin Pirtûkê. Werin em kin naveroka Pirtûka xwe Pirtûka me megu Pirtûkekî dîrokî ye. Di destekê de Osman Sebri behsa bûyîna xwe dike. Li Narinceyê bûye, Baxlî Semsûrê, Semsûrê demê bi Semsûr niha bi navê Adîyamanê tê navkirin. Em dibêjin Adîyaman niha. Li wir bûyîna xwe behs dike, behsa malbata xwe dike, eşîra xwe dike, di nav çi ramanî fikrî de li ser vanan disekine, behsa edebiyata Kurdî, çîrok û şîîran dike. Yani em dikanin bibêjin ku ew zemana wek wêneyek ji me re kişandiye, em di wî wêneyê de wî zemanî û jiyana Apê Osman dikarin bixwînin ji xwe re. Hevalno em di du destpêka bûyîna Apê Osman da Apê Osman îjar jî agirî yê ji me re behs dike. Agirî wexta ku şerê Agiriyê derdikeve, serhildana Agiriyê ji teref General Ehsan Nûrî Paşa behsa şerê Agiriyê. Yani îro em bi navê Agiriyê navê dibêjin. Behsa şerê Agiriyê dike, di wê demê de di wî şerî de behsa lehengê me yekemîn dike. Me got leheng çi bû? Karakterê me yekemîn dike. Ferzende Bek. Ferzende Bek behsa Ferzende Bek û qehremantiye wî dike di nav vî şerî de. Çawa qehremanti kiriye, li dijî dijmin çawa sikiniye û serê xwe hildaye û xwe li ber nedaye behsa vanê dike. û em dikanin Ferzende Bek ji dengbêj Ahmedê Bêrtî rehma Xwedê li ser be. Ahmedê Bêrtî jî behsa Ferzende Bek dike di dengbêjtiya xwe de di ser wî dengbêjan dibêje û wî ji gudarî kin dikanin ji xwe re Ferzende Bek li rê jî bibînin di wê dengbêjtiyê de. Lehengê me duyemîn jî Seyidxan e. Seyidxan jî di wê demê de dîsan hûn zanin ku di wê zemanî de pir şer bûne. Şerê Şex Saîdê Kal, yê Araratê, yê Sasonê wek yê Geliyê Zilan pir şer çêdibin. Seyidxan jî di wê demî de di nav wan şeran de pir qehremantiye mezin dike, li dijî dijmin disekine û ji ber xwe dide. Li ser Seyidxan Apê Osman behs dike. Seyidxan çawa şer kiriye, bi çi awayî şer kiriye em vanê di vir de dibînin. Lehengê me yê sêyemîn jî di şerê Sasonê de. Sasonê de mala Eliyê Unis serhildankî dikin li dijî dijminan. Di vî şerî de Remezan û Mistefa heye. Remezan wek lehengekî qehremanekî ji ber xwe dide û natirse tucaran ji dijmin. Bi tena serê xwe dikane ku em bibêjin li ber sed du sud dijminî tenê bisekine û li ser vanê jî ji xwe em di vî lehengê me sêyemîn de dibînin ku Remezan û Mistefa gelekî şerekî girîng didin li dijî dijmin û serê xwe tucarî li ber dan nayînin lehengê me sêyemîn de. Evanno lehengê me dawiyê yê çaran Adil Beg e. Adil Beg jî di wê dewrê de dîsan di van şerran de ji dijî dijmin ew û birayên xwe serî dan nayînin û li ber dijmin yani em dikarin bibêjin ki wek mîna şêran xwe dihesibînin û dibêjin yani meriv li ber dijmin ne serî dayîne, meriv gere serbilindî be. Vanê ji me re yani wexta ku meriv dixwîne vê fikrê ji wir dikare bîre. Ez dixwazim behsa Adil Beg wan de bi kurtasî cihekî ji we re bixwînim, em daha li ser fikrekî bisekinin. Bi dengê Adil Beg re berê tifing li pişterî hilda û pêsîra zabit û ew ji ser pişta hestê anî xwarê. Adil Beg ji şaraza zabitê ketî kişand û berda leşkerên doraliyên xwe.
Bere ji bi her berikekî leşkerek da avite erdê. Gava leşkeran dît mirin ji destên wan dibare bê ku dest bidin xwe reviyan. Li Adilbek dest ji wan nekişand. Tevî birayê xwe li hespên kuştiyan siwar bûn û di ser pişta wan. Her du bira wekî têdin dû birang dirêj mifrezaya revok kir. Wê rojê 23 kes ji leşkeran kuştin û hesp û tifingên wan anîn malê. Êvarê zarok û pirtalên xwe li hespên leşkeran bar kirin û berê xwe dan Katolê, sînorê Îranê. Dema hinek bixwazin rûmeta xwe biparêzin, du mêr nehin dikin, dikarin gelek tiştan bikin. Piştî vê kirina han gelo ma ne hêjayê ku em navê Adilbek jî têxin nav rêza lehengan. Hevalno, yani em bi kurtasî ji dikanin bibêjin, yani pirtûka çar leheng Apê Osman Sebrî bi zimanekî rewan û bêrdil behsa lehengiya çend mêrxasan dike. Yani van mêrxasan li dijî zulmê, zordariyê, çawa şerkirine li ser vanan yani em kurtasî dikanin bibêjin sikiniye. Yani ji ferzende bek birin heta ku mego Mustafa û Remezan ji wir birin Silêman Axa Seyîdxan û heta Adilbek. Yani gelekî Pirtûkeyekî giring e ji bo vanê me bikarin bê ku dîrokê jî di vî Pirtûkê da bibîne gelek ji meyan re dibe yani di hêla fikr û ramanan da gelekî Pirtûkekî giring em dikarin bibînin. Hevalno Pirtûka me vê heftê jî ava bû. Dema we û şeva we baş bibe bimînin di xweşiyê de.